Em berê xwe bidin Midyadê. Eyşe Noyan a li Midyada Mêrdînê ji ber meraqa xwe dest bi hunera bi dep an jî textan kir. Îja bi vê hunerê li ser cilan şiklan çêdike. Noyan niha dixwaze hunera xwe ku ji Suryaniyan maye bidomîne. Li Midyada Mêrdînê hunera şilên bi dep an jî textan yek ji wan meslegên herî kevn e. Lê huner niha li ber wendabûnê ye. Ayşe Noyan di zaroktiya xwe de hînî hunerê bû û ev nêzî 20 sal in ku bê navber didomîne. Vê atolyeyê sinetekî zehf zemanekî berê Suryaniya çêdikir. Ev sinet hûnda bûye. Niha vî sinetî em dîsa çêdikin. Ayşe Noyanê li taxa Işıklarê ji xwe re atolyeyek vekir. Bi vê hunera çapkirinê li ser kincan şiklên cuda çêdike. Pêşî halo textikê me hene. Ser vî textikê xwe em bi kêrê dikolin, mastera ser çêdikin, dineqişênin. Piştî ku me qumaşê xwe jî hazir kir, em boyaxa xwe dikelênin û tesermê xwe em hazir dikin. Ser fîstana, ser şala, ser şalwara, eteka, çanta hema tu bê çi em va hazir dikin. Huner ji Suryaniyan maye û her ku diçe xebera kêm kesan ji vê hunerê çêdibe.